Lacê ez ê biçim cem peyamnêrê me Nasir Elî bi awayekî raste rast ji Laleşê li gel min e bi munasebeta merasîmên Çarşemma Sûr bi rê ve diçin. Nasir dem baş hêvî dikim vê carê deng baş be. Tu dikarî hinekî behsa atmosfer, behsa cewê merasîma Çarşema Sûr bikî? Belê Dilbixwîn ku berî demekê fermî ji layê Babe Çawîş ku wekû xizmetkarê Laleş bêjîn li vî cihî halpişme bêjîn mûm ku wekû remzek bo destpêkirina rêwresmên Çarşembiya Sor ku êvariya evro roja çarşembê sêşembiyê ye hatine helkirin dîsan jî xelkekê mezin heta nûke jî li vêrê heye li deverê cuda cuda Yên Başûrê Kurdistanê heta me dîtine li Almanya jî hindek hatine. Hejmareka mezin a dezgehêt ragihandinê ji welatê cuda cuda Emrîka û Ewropa, welatê diyêt Erebî hatine vêrê. Dîsan jî nûke çend xelkek hêşta li vêrê ne jî merivêt em reya we wergirîn ka ewa hatine vêrê çi tu li kîrê hatî û merasîmêt ev sale çawa dibînî? Ez xwe re nahat kem berî kêm. Ez komelgeha şarî hatime vêrê rê û risme her sal em vêrê rizme deyn. Ev sala ferq û cudayî ji gera sal heye bi rastî ji ber zirûfê di vî wextî kawdanê bi serê me hatîn. Ser ber vî wextî digerxwîna pêşmergeyî rastî em sala û Û ser û berê Şingarê. Ev wekû rêwrism hîndî her yanî hatiye ragihandin fermî ne bes ev rêwrisme tenê ku rêwrismêt ayînî ne ji ber çi hîn hatîne vir? Ev rêwrismêt ayînî ne li merkez la ez vêrê Lalişê dêne gêran û ev sala taybet li merkez Lalişe wekî dî rêwrism Bi resmî pê qedexe ne yanî li hemî dewletê. Belê. Dilbixwîn eve xêzaneke hatiye vîre pêk ve hatîne ku eve bêjîn wekî serok xêzan dîsa jî hevjîna wî ye. Bêjîn li dev hewa wekû jin ev cejne çi ramana xwe heye ku nûkeyên hatine vêrê û piştî wîngî yanî hîn kî ve çin çi amadekariya dikin. Xwedê amadekarî be me li me li heziriye kirî me hêkê çekin hêkê sor kirîn kesk û sor kirîn. Û gotî kulîl kin renga reng dikeyn hêka û bi derî xanî ve dikeyn û tên resmê dixwe li ziyaret dikeyn Lalişê. Hîn wekû xêzan hatîne vêrê pêk ve hîn çend ji xêzanekî hatîne? Xwedê em gelekî bes em hemû nehatîne kiçik kiçik neyînayîne herêt mezin em ê hatîn rê û resmê dixwe me li hêre kirin me hêk înabûne hêre û îda bavê Şêx Pîroz. Jinek xwarinê di vê cejnê çi ne wekû çarşembiya sor yanî xwe xwe amade dikin her El ev şeve ku bo sibeyî çi xwarin dirist dikin? Xwedê bi amade dikin hemû şev me çi bit amade dikin çi Xwedê hez keribit amade dikin bes bi taybet. Belê em bînîn ev e jî ku yekî ji endama vê xêzanê ye şemal destê we de ne. Ramana va şemala van gula çi ye li dev hewe yanî çi dibêjin? Hineke tu bêjî ramana va şemala çi ye va gula? Yê bi Xwedê me îd û edetê me ne, îdê me ne şemal ke hilkên çira ye. Em bi rê û risimê xwe wesa digerînîn. Me karê me ev e. Risimê û rê risimê me ev ne ne. Agir e. Dîsa jî dil bixwîn em bizanîn ev e cilekê kurdî li ber e û şemalek vê ye. Tu rê û risimê te ev sale çawa dibînî? Ev e çi şemal e? Yanî ramana wê bo hewe çi ye? Ev ramana van ramana ve çirayê ne çirayê hemû hemû sala wekî çarşema êkê ji heyva nîsana ya şerqî em tên çirayê vê dixin. Bes îsala ji ber şehîdêd me şehîdêd me şehîdêd pêşmergêd me ê Şingal bêt başî ku behzan rê risim nadekirin tenê bes fitilê hatine vêxistin. Em ji xwe Çi cêwazî hebû em bînin her xelk hatiye vêrê. Ev xelkê hat çend sal e tu têye vêrê? Yanî ev sala cêwaz ji salê tu yî xelk gelek. Ji mêje ji mêje tême vêrê rastî. Yanî ev sala xelk xelkê kêm e li vêrê. Ev e bes hatîn bes bo hilkirina çirayê hatîne. Hilkirina çirayê hatîne. Belê Dilbixwîn her dîsa wekî em agadar ku Laleş ev sala nihe jî 60 xêzanên Bijîn awereyên deverên Şingal li vêrê ne ku wekî em digel axivtî berî nûke jî gotî her sal yanî wekû rêwrismek em tatî ne vêrê lê ev sale yanî wekû bijîn di roja cejnê de ku em mal ve li vêrê ne ji kesûkar ve li vêrê ne wekû aweret nava vê laleşê de ne dîsan jî dê rêwrismê dixwe cejnê jî ku sibayî ye dê li vêrê rêve ben. Belê gelekî spas Nasir Elî.